Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hemd ji Rebbê alemê re bên, selat û selam li ser pêxemberê rehmetê Hezretî Muhammed Mistefa bên û selat û selam li ser ehlê wî û eshabiyê wî teveka bên heta roja qiyametê. Gelî misilmana di vê sohbeta xwe de em ê behsa xeberdana xweş bikin. Wextê miho xeber didê gerek xeberdana miho spehî bê, xeberdana miho faydelî bê, xeberdana miho xweş bê dilê hevalê miho pê xweş bibê. Ne ku xeberdana miho dilê hevalê miho biêşênê, ne ku xeberdana miho derew bê, bêbextî bê, îftîra bê. Gerek wextê miho xeber bidê, xeberdana menfeetlî miho bêjê, em ê behsa wê bikin. Xuda Azze we Cella di Qur'ana Kerîm de di sûretê Fusilat de wiha gotiya, Bismillahirrahmanirrahîm, Wemen ehsenu qewlen mimmen daa ilallahi we amila salihan we qale innenî minel muslimîn. Sadaqallahul azîm. Xuda Azze we Cella di vê ayeta pîroz de wiha ji me re dibêje, Ew însanê ku gazî riya Xuda dike, dawetî bal Xuda ve dike û emelê salih dike û dibêje ez ez ji misilmana ma, xeberdana kê ji ya vî diha xweştir a. Demekî en xeberdana xweş xeberdana wî şexs ye ku bi xeberdana xwe dawetî bal riya Xuda ve dike, emelê salih dike û dibêje ez ji misilmana me, ez misilman im, en xeberdana xweş xeberdana van însanê wiha ye. Ti xeberdan ji vê xeberdanê xweştir tune ye. Pêxember aleyhîsselatu weselam jî wiha gotiya, Wel kelîmetu't-teyîbetu sedeqetun. Gotiye xeberdana xweş xêr a. Bê çawa miho sedeqa didê, miho mal didê ji bona xêrê, wextê miho xeberdaneke xweş bêjê ew jî xêr a. Çawa wextê ku miho leqayî birakê xwe yê misilman hat, miho bibeşişê devliken bê xêr a, xeberdana xweş jî eynî wilo xêr a. Bê çawa wextê miho dirêkê ve diçê, di wê rê de tiştekî ku îziyetê bidê misilmana miho ji rê rakê xêr a, eynî wisa xeberdana xweş xêr a. Çawa însanekî ku pirsê ji miho bike miho cewaba wî bidê riya wî şanî wî bidê xêr a, xeberdana xweş wilo xêr a. Însanekî ku nikarê Îhtiyaciyê xwe pêk bênê, barê xwe bar bikê, ti alîkariya wî dikê bê çawa xêr a, eynî wilo xeberdana xweş xêr a. Êdî gelî misilman a, Pêxember aleyhî selatu weselam û Xuda eze wecella di derheqê xeberdana xweş de ji me re beyan kirina, gotiye en xe. Gotina ti kesî ji wî însanê ku dawetî bal Xuda ve dike û emelê salih dike, dibêje ez misilman im, gotina ti kesî ji ya wa ne xweştir a. Û Pêxemberê Rehmetê jî gotiya, Xeberdana xweş sedeqe ya. Gelî misilmana di wexta Pêxember aleyhî selatu weselam de, di esrî seadetê de, Di wextê nîvro de Pêxember aleyhî selatu weselam ji bona limêjê. Hazirî dikir. Hezretî Bîlal muezinê Pêxember aleyhî selatu we selam li hêviya azanê bû ku azanê bixwênê. Di di mehê Medînê yê dawî de ku cumeet êdî zêde dihatine Medînê qelebaliq zehf dihate Medînê. Qelebalixek hate Medînê, hijmara wa di ara 70 û 80yî de bû. Hinek li hespa siwar bûn, hinek li deveha, hinek apaya bûn. Nêzî camiya Pêxember aleyhîsselam bûn, nêzî camiya Medînê bûn. Hinek ji wa çûne nava camiyê, hinek li dervayê camiyê li dûr sekinîn. Hineka ji wa bi dengê bilind li pişt xaniyê Pêxember aleyhîsselam gazî Pêxember aleyhîsselam kirin. Pêxember aleyhîsselam dengê qelebalixê kir ew gurultî bihîst. Ema Pêxember aleyhîsselam weqara xwe, giraniya xwe xira nekir, destilmêja xwe temam kir û berê xwe da camiyê. Hezretî Bîlal hem azan dixwend û pey re li wê cemaetê meyzand ku ka ev çi kesek in, wilo li wa dimeyzand. Pêxember aleyhî selatû weselam weke her zemanî çû pêşiya cemaetê, ji bona li mêjê cemaet hazir bûbû, Pêxember aleyhî selam li mêja xwe kir, piştî ku selam da dengê xwe nekir û çû malê, çû malê direka sinetê xwe kirin û careke dî vegeriha camiyê. Hat li orta camiyê ku êdî dipeyra, di orta camiyê de stûnek hebû, hat li ba wê stûnê rûnişt, dipeyra navê wê stûnê bû stûna ku cumeet dihatin û pêxember bi wa re sohbet dikir. Pêxember aleyhî selam berê xwe da wê xurûbê û got kerem kin niha derdê xwe bêjin win çi dixwazin. Di nava wê qelebalixê de di nava wê qelebalixê de yekî ji wa wiha got, Got şairê me hatina. Xeberdan zaniştexaliyê me hatina, pesnê me didin, em bixwazin pesnê kê bidin em wa qenc dikin û em xelkê jî pîs dikin, em hatina bi we re hesab bibînin. Pêxember aleyhîsselatu weselam wiha got. Ku anceq Xuda însana qenc bike, anceq Xuda însana pîs bike, ka xeberdanê xwe bêjin ew e bibînin. Di nava vê qelebalixê de yanî ev qelebalixa ku hatî di nava qebîlê ereba de en qebîla mezin, Qebîla Temîma bû, ku dibêjine de Temîm Oğullarî, mezinê wa bûn. Di nava vê qebîlê de însanê gelek zaniştexalî hebûn di dinyayê de û însanê şair hebûn. Vê qebîlê pêşî hatina Medînê girtiyê xwe bi wa re gorişmîş bûn. Û pey ra berê xwe dane camiyê ku li mala pêxember, di cihê pêxember de, di bajarê pêxember de bi en sîlaha etkîlî ku bi pêxember re mucadelê bikin, ew sîlaha etkîlî jî ku xeberdan bû, ku şi'r bû. Mezinê vê qebîlê Eqrayê kurê Habîs Wextê ku îşaret kir ji qebîla wî zaneştexalî yê ku zanîbûn biştexilin û şairê wî rabûne ser xwe û şiîr gotin, xeberdan gotin, pesnê cahiliyetê dan, pesnê qebîla xwe dan. û xwe mezin kirin û qenciyê xwe gotin. Pêxember aleyhî selatu weselam jî Sabitê kurê Qeys pêxember gotibû sozciyê pêxember a yanî xetîbê pêxember ew leqeb dabûyê da û Hesanê kurê Sabit ji wa re got ku win cewaba wa bidin. Evan şairê vê qebîla Temîmê û şairê Pêxember aleyhîsselam di cewaba hevdu didanî. Wan behsa cahiliyetê dikiriye wê qebîlê, şairê Pêxember aleyhîsselam, xetîbê Pêxember aleyhîsselam behsa Îslamê dikirin, behsa xweşikbûna Îslamê dikirin, behsa qenciya Îslamê dikirin, xeberdanê xweş digotin. Ev mucadela wa qederekê dewam kir, peyra mezinê qebîlê misade xwestin û çûn pevre îstîşare kirin, qerara wa wiha derket, meyzandin ku xeberdanê şairê Pêxember aleyhîsselam ji xeberdanê şairê wa diha xweştirin, xeberdanê Şairê Pêxember aleyhîsselam, xetîbê Pêxember aleyhîsselam heq in, ji xeberdanê şairê wa deha meqbûltir in û evan însana ji dawa xwe vegerehan û Îslam qebûl kirin. Yanî bi sebeb çi? Bi sebeb xeberdana xweş. Gelî misilmana ji vê qisê me çi fêm kir behra me çi dikevê? Behra ma evan tişta dikevin. Ziman en ni'metê mezin ku Xuda daye însana ye. Gelî misilmana gerek bi zimanê xwe ev emanetê ku Xuda dayî me ziman gerek em guhdarê wî bin. Piştî ku vî zimanî xeberdana şehadetê, kelîma şehadetê anî, me îmana xwe î'lan kir, gerek em zimanê xwe ji bona qenciyê bişuxilînin. Gelî misilmana, îmana ku di qelbê me de ya, xweşikbûna ku di zêhnê me de ya, gerek Ev îmana di qelbê me de zêhnê me jî xweşik bike, çavê me jî, destê me jî, zimanê me jî. Gerek ev xweşikbûna îmanê di temamê bedena me de were xuyakirin. Gelî misilmana xeberdan eyna bedenê ya. Yanî wextê ku bê çawa miho diçê ber eynê, miho qiyafetê xwe, cilê xwe rast dikê, xeberdan jî gerek wilo miho rast bikê, bi xeberdanê qalîta însanî tê xuyakirin. Gelî misilmana derew, bêbextî, Xîbet, Miho henekê xwe bi xelkê bikê, xeberdanê boş, bê fayda, evana afatê ziman in miho bi van xeberdana diçê hîlakî. Gelî misilmana wextê ku gerek mîş kir go miho xeber bidê û gerek û miho xeber nedê yan jî cihê gerek miho xeber nedê û miho xeber bidê bi sebeb vîn tiştê ku miho ne di cihê wî de dişuxilênê roja qiyametê miho yê werê hesabkirin. Gelî misilmana. Dibê xeberdan heya herba disekinênê, xeberdan heya seriya ser jê dikê. Gerek miho guhdarê xeberdana xwe bê. Miho guhdarê zimanê xwe bê, miho xeberdana xweş bêjê, xeberdana faydelî bêjê, xeberdana menfîetlî bêjê, Miho dev ji derewa, îftîra, bêbextiya, xîbetê, xeberdanê bê feyda miho dev ji wa berdê. Xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê. Alemê re bin.